Bînerên ezîz bi xelekeke ne ji dosya çîrokan em bi we re ne. Hîro jî mîvanê me zarokê xweşik û delal û çeleng û lewend. Em ê ji wan re çitanokan pirs kin û em ê ji wan re yan mamik û çitanok her di yek in. Yan jî em kanin li ser kevneşopî jî kanin pirs kin, li ser teşî pirs kin, li ser tevnê pirs kin. Lê em ê çitanokek ji we pirs kine. Çi pirs kin? Çitanok. Çitanokek ji we pirs kin. Çitekî min heye çişte pir in lê her çitek di bala min de gîl ser digirin hev de ew dibê min pirs ke û ew dibê min pirs ke. Devekî tojê yekî pehn e. Dev hêmon dike û bê diran e. Çi ye? Devekî pehn e, yekî toj e. Dev hêmon dike û bê diran e. Yanî çiton qutikê ho, merî berdê qutikê. Pir terzî bi kar tînin. Çi ye? Oho meqes e. Rast e. Meqes cobir yanî cobir gotina te rast e. Em ê derbas bin çîroka xwe bin. Çi hebû çi tinebû. Çîrokeke xweş, dewlemend. Çîrok him ji mezinan rê him ji çûkan rê lê ez ê ji wan re bêjim. Yekê deh zarê xwe hebûn. Çend zarê xwe hebûn? Deh. Deh zarê xwe hebûn. Lê xizan e. Nikanê zarên xwedîkê sale xerab e. Erd û milkê xwe tune, ney dewlemend e, xizan e. Hanî hat bi hevjîna xwe re got ez herim yekî bifiroşim. Sebî ku em êdî ne pê nemrin. Ê hevjîna xwe got merîkê ji to zorê xwe bifiroşê. Got ku em gî bimirin rind e lê yek. Got yek. Got temam. Riya dînê kurikeyekî xwe honî sere şişt. Lê cil û berg tune bûn. Hinek cil milî hane qetiyê lê kirin. Bi destê kurê xwe girt çû çû. Gihîşte eşkeftekê dî ku çendek sekîne got ez herim li cem van nonekî bixwim ez herim. Çû li cem wan dî ku 41 îsane li wir in. Eşqiyan e. Çi ne? Eşqiyan e. Eşqiyan got tu çi digerî? Got wela ez kê vî kurî xwe herim bifiroşime. Got çi ra? Got ez jî xizan im nikom zorê xwe xwedî kim. Got temam biro li cem me bê. Şîvê me bike nonî me bike. Em e 41 zêra bi te dine. A kiça dilê te xweş were kurî xwe bibîne. Got temam. Wê rê li wir raket. Riya dîn deşî kir çû. Ew ho kirine şîvê. Ho kirine ji to şîvê bikin, kurik şîv kir. Ku şîv kir qedand, betek jê re honîn hatin şîv danî ser goşt danî ser em bêjin danî ser gêrmî. Dî ku îsanekî neh sê bihist yanî bihistek di du sisê yekî kinikî qezen. Rê xwe dirêj in. Ji şikeftê derket û hat bi ser sinê ket. Goştê xwe û hestiyan çedikê. Vî şûr kişand û ropî kir. Ropî kir heta 41 çetiya eşqiya hatin. Eşqiyan çavê hev nihêrî got îro goştê me yî pir e. Wî got ma tu min şîv rind nekirî got na ma şîvê min xweş nê xweş e got xweş e lê çê got hîro goştî pir e. Got he got wela yek ji tel derê hanê soruncekê derket yekî sê beston bû rê xwe yê dirêj bûn min şûr kişand û min ropî kir çû xwe kir eşkeftê. Wî eşqiyan giyan got wela li min jî derketê êdîn got li min derketê me newir bê tedî bidayî tim tê goştî me dixwe loma goştî me yî kêm e. Mezinê wana got çê eşqiyan got ma del tî wanî fêdeyî bira Ku me çi honiya tu hesakê em jê bite din. Got temam. Çend riya man, got işkefteke li vê derkê ye, hûn kî konin herin vê tizbîtiyê de deynin û werin. Kurik got ez konim. Yekî sîlok li kurik xist got tu ji kur konî? Ê dîne got edê me de belkî diwêre. Kurik çû kete işkeftê, işkefte şeve reş e. Ku tizbî xwe di işkeftê de danîn, dî ku yekî ji par re lê xist. Ew lê vegeriya şeve reş e. Lê vegerê xwe tev lê kir, bi nigan girt. Bi nigan girt bozinekî zêr ji nigan dest ket, dest ku rik ket wê dînê ne nedî ku çi bû. Bozinê xanî hat dî ku bozinî xwe zêr e, bozinê xwe veşort. Çend roman çetiyan got filan kes got here ji bajêr ji me re birxur bîne, zeytê bîne, rûn bîne, dimis bîne. Got temam pere danekî xwe li hespê xwe kir û çû bajêr. Çû xiradê xwe kirî pere dan peran têrê nekir. Bi dikîncî re goşt here bira va bozinî mil cem te bê. Heta meheke dînê ez hatim tî bozinî min midî amnet li cem te bê. Mêrik got temam. Ku ew çû venegeriya, mêrik çû ba Siltên got ez herime ba Siltên vî bozinî pê dim belkî hediyakê min de. Navê hişkêm temam feqîr berê şans tune. Navê berê zêr dayê tê ehsen zêr dayê tê. Ew zêra li cem Siltên û li bajêr gî tune ne. Çû ba Siltên da Siltên got va zêra got ji te re va hediye min ji te re anî. Siltên hêrî temam Siltan esasî Siltanan yanî Siltan esasî xwe gemar in. Ku ne zalim bin nabine siltan. Hanî hat got vayê qîzê min didibûne got va hatî dizîne. Got va hatî dizîne. Ji tu hatî dizîne got hatî dizîne binê te ji kurî neza te bikujim. Got min nanî goşteyê xortekî li filan derkê di şikeftekê de got here ji min re banê ke. Mêrik li hespê xwe sor bû hate cem kurik got siltên min da siltên silton jî kêm bikuje dibê te va ji kuraniyê qîza min hatî dizîne. Got me şev te re herim. Çû bo siltên got ko mêrik berde ez xwedî vî bozinî me. Siltên got vayê qîza min a hatî dizîne. Got temam ku hatiye qîza te hatî dizîne lê ko parçeyê dînê li bo qîza te. Bîne were, heger porçê vîl bo qîzê tê mana xwe min rost diziye. Ê Siltan derewan dike. Siltên got xeyê çi tê gidînê ez ji te re bêjim. Got çi ye? Got avek li vê derkê hê, çemê Ferêt e em bêjin. Ku şextûrê min, gemî min tê de ku dikevinê kê dorin, nîvî avê dikevin, destek derdikeve û gemiyê teqle dike. Ti konî pê got erê. Kurik çû xwe li gemiyê kir kuşt û dest derket kurik dest ton girt û koş kir dê qîzikê. Qîzikê got min berde ez nêzike vê mentiqê gîno bim. Kurik berro do û vegerê hot çû ciyê xwe. Ku vedigerê ciyê xwe ye hespê xwe birê do dî ku yewlimeke em bêjin beriyake yewlimeke çiqase xweş e mit û mor tê de robî û yek jî xwedê dewêr e li wê de rûniştê çû hespê xwe donî kê biçêrê lo milet bonê kir xol û op û li wê derkê xwedî vê qorî hê wê te bikujine wî guhe neda wan. Hewşek mo dî ku xetrekî yek bi hespê hot û hot yekî li şû li hespê xwe şûrî destê vî jî rabû vî re dawî kir. Çiqas dawî kirin bi hev nikombûn. Pê re honî hat şûr terikand hatine hevde ku avî te erdê dî qîzike. Qî got nas heta no dawî bi qîzikekê re dikime. Miletê wê derkê re got qîzikê got ez xesirî miletê wir re got debînin dewarê xwe berdnêkî dewarê xwe berdanêkî û gî kêf kirin. Vaya vegeriya cem hevalê xwe got ez herime şikefta xwe berê. A ku min tizbî tê de danî yan qutî tê de danî ez her binêrim. Ku çû kete eşkeftê xwe veşart dî ku yek dibêje Hilmî Îsîn ji vir tê. Eceb eşqê hatibine vir êdîn got na eşqê newêr werine vêrê. Yekê got hersê jî qîzikin yekê got ê yek hat xortek hate vê derkê bazinê min î zêr ji nigî min vekir bir û çû kaş kir bir û çû dibe ku ewa bê. Qîzkekê jî got ji te di filan derkê de boxîre şextûr Yanî em bêjin kelek, kelek bi kurmancî yanî kelek gemî ye ew jî. Teqle dikirin, got vî xortî hat destî min girt, got min got ez nîzke vê mentiqê gîna min berde, got dibe ku ew xorta be. Yekê jî got zozaneke min hebû, beriyake min hebû. Milet kes newir bi nêzikê biba, wî ez avît me erdbê dibe ku ew xorta be. Banê kirin got kutî derkeve kurik derket. Got em hersê jî xesirandin. Kurik got erî. Got me hersyan bixwaze. Kurik got na, ez we hersyan naxwazim. A hane ku gulbendî wê bazinê min birî çûye ez e wê bixwazim û di birê me birê min e dîn hene ez e we herdê jî bi birê xwe dime. Hate cem hinda dîwiyan ji bo bi wa çetana ê eşqiya ji giyan qewîntir bû û çi zêr û zîvî wan hene çiştê wan hene gişkî rakir bi xwe re anî hate çû cem bavê xwe. Ne xizan bû kê birçîna bimrana lê Xwedê qapil lê vekir zengîn bû dewlemend bû kêf kirin û xweş bû. Çîrok tê çi wetê? Li ser îsanî honî feqîr kuşto Xwedê didî kî. Çîrokan biçû diyaran, rehmel dê û bavê guhdaran.